Şîrekê spî û xumalî li ser agirekê aram û paşî têkelkirina wî bi şekirê û veguhastin bo nava amêrekê sarker û helavêtina wî bo demê 5 xulekan û qutan bi darê gwîzeyê dondurmeyeka bi tam û bi lezet çêdiketin ku tama wê çendîn kesan li dîv xwe radikêşîte Akrê. Kariye bibîte nasnavek ji bo qezaya Akrê. 50 sala bo bû bo pîrêt me ev şûle kirî û nukeş ev me'melê teknîk û me jî ew ê totîn dest pê dikin nuke çê dikin û em şîrîş dikirîn li gundo tînîn dikelînîn û piştîngî kelondinê şekrê dikeyînê û piştîngî şekrê ji safînîn û piştî safondînê jê dikeyne dûlko dûlko jê dikeyne mekînê û dê çêkeyn û Wellahî 10 deqa ew dar du dirmê nerim diket. Wekî lokey lê diket gerko ew tiştane heta ew ê xwe dibû jî yanî ciwan çêbît û bête tam kirin xweş kirin. Tamkirina gelek tiştan peşîmaniyê dîfrat înît. Lê tamkirina ev ê tezatiyê dibîte rehatin û neşeyî. Bi sanahî wazê lê bînî wekî evî kesey. Ez wextê zarok gel babê xwe ez tatim heta nû ke yanî ya bûwe karekê berdewam bo min ku ez mistemer heta tama vê dondurmê nexwim bê naminayet yanî wekî cûre ewekî bo miroviya çêbî ku mistemir mirov bêt tama vê dondurmê biket. Ez li Berdereşê ya em ca dême êre xisûsî ba xatirê ew mote ye. Motekî xweş e, batam e û paqij e û gelek. Berî derketina amêrên sarker di sala 1958an da ev dondurmaye têkelî digel befra serê çiyayê Akrê hatiye berhem înan û dan emir bo me behsê wî serdemî dikin. Dondurmeke hû nebû. Dondurme mekînek hebû bi destî bû di xwelê cuma. Ewlem da hû kevî te pişkê heta ku teqrîben çorêkek heta 20 deqa do bo det. Çolêt befra nûkeş me nûkeşê diheynî serdemê bo bû bo pîroyê li pîkeserî serê okrê. Do do befrê zistonê kene çolo do do hovînê deworo çinê. Bi mişorî birî. Ev dondurme pê çêdikir bû molotîno. Di rojên bêhnvedan û eyniyan da zêdetir ji rojên dî mêhvan û welatiyên Akrê qesta xwarina vê dondurmayê dikin. Saet dest pê tê heta 12 nîvro. 12 nîvro çima ve duyê tê me ve heta 11 şevê o vekiriya. Û piştî nîvêjê wî vorî. Olam saet du ot ve îsrahata xwe diketa to sê çorê. Piştî çorê de pêm peyasaka bajarê gendê em vê nirmê xûn. Kîlo 8000 a. Koskoya mêre vê 8 topotê dikin epizoro. Û eveş 500 am 4 topotê dikin 500 am. Zêdetir li 58 salan e ev kare ji bab û bapîran ji bûy nifşê wî maye û ji ber hebûna hejmarek zûr li daxwaziyan du beş hatîne vekirin û bi tak û kom dihête firotin û qeyran hebît yan nebît herdem bazarê wê bi zax û germ e. Guhdar Zêbarî NRT li qezaya Akrê.